Niha jî berê xwe bidime birêz Nafa Abdullah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li gel me behsa civîna PDKS ya ku li bajarê Qamişlo hatî kirin bikin. Birêz Nafa dembaş girîngtirîn mijarên ku di civîna PDKS de hatine gotûbêjkirin çi mijar bûn? Silav ji we re, silav ji temaşevanê Partiyê re. Gelek spas. Civata me yê do civatekî normal ji bo hevalê me yê kewadirê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya bi taybet yê bajarê Qamişlo. Civata me jî gelek mijarê rengereng me tê de guftûgo kirin. Me gergeşe kir li ser rewşa Sûrî bi şeklekî giştî û çawa wê çareseriya vê kêşa Sûrî di pêşerojê de bê kirin. Rastiyê me wek kewadirê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya dîtina me yan ruya me jî tev yanî wek ruya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya wek ruya Meclis Wetanî Kurdî em dibînin di pêşerojê de eger hat û ew rêkeftinên navdewletî wek biryara 2254 wek biryara merceiya Cinêv yek cîbicî bûn. Em dibînin kêşa Sûrî di vê derbarê de yanî ew hela herî baş e. Baş e birêz Nafe li ser astê ez ê ji rêxistinî destpêkê dest pê bikim berî siyasî li ser astê rêxistinî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye çi amadekarî ji bo pêşerojê guhartinên ku weke dibêjin di Rojhilatê Çemê Feratê de wê çê bibin? Helbet yê me guhertinê rêxistinî ew na girêdayî bi kongirê me yê ku em ana amadebûna xwe jê re dikin ew ew guhertinê rêxistinî berî mutemer berî kongir hingî zehmet e lê em dibînin ku ew guhertinê rêxistinî wê piştî mutemer wê çêbibin. Û em hêvî ne ew guhertinê ku çê jî bibin wek divê kesê munasib têkevê cihê munasib de ji bo em karibin pêşerojê de rêxistina xwe ji hal û bêhtir aktîv bikin û hevalê me jî çalakiyê xwe karibin birêve bibin. Baş e, derbarê siyaseta PDKS ji bo pêşerojê û guhartinan wê çi core siyasetek bê, bi çi rengî amadekarî jê re hatiye kirin? Belê ji bo pêşerojê û siyaseta Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ême her wiha em yanî ew ew siyaset ew siyaseta me em ji berê de dişopînin. Îro jî em dibêjin çareseriya kêşa Kurdî di hundirê Sûriya de girêdayiya kêşa çareseriya kêşa Sûrî hema. Lê destûra îro ku amade dibe û lîcan ji bo wê ne amade kirine ji bo çareseriyekê ji wez'ê Sûrî re ême em dibînin ku em wek Kurdistana Sûrî, wek Kurdê Sûrî mafê me bê çespandin di wê destûra nû de. Di du çareseriyeke siyasî û wek li gor uhûd û mewasîqê dewlî Ew jî xala di dua ye. Ew wek Sûriya am, wek Sûriya am yê me em dibînin ino Sûriya bê Sûriya îtîhadî, Sûriya federalî, demokratî hemû pêkhatiyê di hundir wê Sûriya de bigihîne mafê xwe û di serê wa de miletê Kurd bigihê mafê xwe yî netewî li gor uhûd û mewasîqê dewlê. Belê. Baş e birêz Nafe, nameya PDKS ji bo em bêjin cemawerê wê qaîde cemahîrî çi cure nameyeke dema niha de çi ji wa dixwazê de ku qewşe ku niha li pêş e wekû ku tê pêşbînîkirin wê astem bê ku derbas bikin. Belê, nama me ji gelê me re û ji hemû layîngirê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya re got xwe bêhtir nav projeya netewî Kurdî li Kurdistana Sûriya de bibînin û ji wê projeyê re kar bikin. Ji ber projeyê netewî ew ya herî Giring û baş di vê dema ha de ji ber gelek pîlan tên bo vî projeyê hanê ji nav bibin û ême em jî daxwaz dikin û hêvî dikin ji gelê xwe û ji miletê xwe ku piştevan bin ji vî projeyê netewî re ji ber ev e ya bi rastî ku çareseriya herî hêja ye. Ji pirsgirêka gelê Kurd re ne bes li Kurdistana Sûrî tenê li her çar parçê Kurdistanê. Ev proje hayê netewî em zanin û xelkê me jî zanîn ku bi serokatiya berêz Serok Barzanî ya û em jî wek Partî Demokratê Kurdistan Sûriye em piştevanê ji wî projê re û em di nav wî projê de ne. Em dixwazin gelê me jî li dora wî projê bê û piştevan bê ji wî projeyê netewî re. Baş e, li gorî wê projeya ku te behs kir projeya netewî, Eger li hember wê ev pêşhatê ku têne pêşbînîkirin, heta çi radeyekê eger heye ew projeya neteweyî bikeve warê cihbicihkirinê de? Helbet barê hêja yanî em di nav Opozisyona Sûrî de karekî dikin ji bo vê mebestê. Heke mebesta me ne cîbicîkirina projeyê netewî ba ne, helbet em ê ne di ne di vê rewşa ha de ba ne. Me jî weke xeyrê xwe em ê li cihê dî ba ne. Lê me di destpêka şoreşa Sûrî de me cihê xwe dît nav opozisyonê de ji ber ew kiryarê çewtî derheqa miletê me de dihatin meşandin. Em dixwazin wa wa siyaseta rajnê de wa siyaseta bidine alîkî û em karibin wî projeyê xwe cîbicî bikin di mêza ser mêza navdewletî û xaseten ew rûniştinê ku li Cinêv çêdibin em wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriya jî û wek Encûmena Niştîmanî Kurdî di nav de ne ji bo cîbicîkirina wî projeyê netewî li Kurdistana Sûriyê. Gelek spas ji we birêz Nafa Abdullah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li gel me bû. Gelek spas.